Dema xweş be xwendekarên hêja em bi hêvî ne hûn kêf û xweşiyê de bin. Em carek din beramberî we ne di branşa erdnîgariyê de pirtûka refa amadeyî sê bi waneyeke nû re ji xwe em hên ji xwe di beşa a çarem de ne ji xwe jî çarem jî berdewamkirina beşa sêyem e ku hin taybetmendiyên yên heskera ji dûr diyar dike. Ji xwe wêneya me a berî vê jî li ser Em bêjin cudakirina nîşangeyan di xuyangeyê de ji hev dû de me taybetmendiyên wan a sendin ew jî weke reng, şêwe, em bêjin seng an qebare, em bêjin sîk û girêdana wan diyar de em hevdû çawa cuda kirine. Îro di waneya me çarem du a dawî di vê beşê de û di pirtûkê de ji xwe bi dawî dikin. Em bêjin çawa çarekirina hejmarî ji berçavan re çêdibe. Yanî çi em çi qonaxê wêna ne? Çi pêwîst e hebe heta em çare bikin û qonaxên wê yên sereke çi ne em diyar bikin. Ev çarekirina hejmarî ji berçavan re. Jixwe rêbaza A teknîka hejmarî em bêjin di komkirina em bêjin agahiyên heskera ji dûr ve gelekî tê bikaranîn. Ew ji xwe em bêjin em dikarin ku ji ber sûdwergirtina ji vê bernameyê ji vê em bêjin ji vê rêbazê ji bo naskirina taybetmendiyên em bêjin nîşangeyan yan jî diyardeyan piranî ev tê bikaranîn û hestkerên Ku wêneyên bi awayek hejmarî digirin û şirovekirina bi vî awayî çi din bernameyên din jê çêbûne hatine em bêjin em bêjin pêşkêşkirin yan pêşketin jî di vî awayî derketine holê. Ji bo em bêjin pêngavên çarekirina cihkirina hejmarî çi ne? Em bêjin bi qonaxên em bêjin yan jî pêngavên çarekirina hejmarî çi ne? Qonaxên ya pêngavên yan bêjin destkariyên wêna çi ne? Pêşî çawa em dikin? Pêşî ev wêneya gotê yan jî em bêjin ev agahiyên gotên ê destpêkê divê bên amadekirin û serrastkirin. Pêşî qonaxa yekê pêşî amadekirin û serrastkirina agahiyên destpêkê. Yani ango agahên ku tên ji me re em wana ji hevdu derxin. Agahên ku hatine ji me re ev karmend em bêjin ew xebatkarek çêdike wê wana ji hevdu cuda cuda bike her yekî wana deynin cê wêna ji bo yê din bê em bêjin weke tên bikaranîn û dest pê karê xwe bike. Qonaxa din ji xwe di gava din jî Em bêjin serrastkirin dirustkirina hejmarî ji gahgeyan re. Ev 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 çawa dibe? Ev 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 em bêjin ev wêneyên ku hatine bi hejmarî tên çikin tên dirustkirin tên ji nû ve lê wan nerîn ji bo bi çavan yan a ser bi çavan bi bi hêsanî bê ravekirin. Ev jî serrastkirin û dirustkirina Dirustkirina hejmarî ji bo ya yekser bi çavan hêsan bibe. Ev jî bi gaveke girîng e. Em bêjin bi durakê çi dike durakê em bêjin rêzebendiyên elektronî ji agahiyan re. Yanî em bên va agahiyan em çawa bikin em wana em bêjin cûre bikin yan jî dabeş bikin. Yan jî wan rêz bikin. Ji bo em dikaribin kar bi hêsanî bê kirin bi duwê de da ji bo dahurandina hejmarê. Rêzebendiya Em bêjin rêzebendiya em bêjin alavî yan jî elektronî rêzebendiya. Elektronî ji agahiyan re. Bi vî awayî em dikarin wana em bêjin em karin amade bikin ji bo karê ê dahûrandinê dest pê dike. Baş e çi pêwîst hebe li dest me de ta ku em dikarin bêjin ev em bêjin em bêjin agahî hane hejmarî ne. Yanî çi çi dihêle ev agahiyê ku destê me de ê heskera ji dûr hejmarî bin. Ji bo ku ça em bêjin çarekirina agahiyên çarekirina hejmarî be em bêjin çi divê destpêkê hebe. Hêmanên yanî pêdiviyên pêwîstiyên hêmanên çare çarekirina hejmarî. Yan jî em bêjin mercên mercên em karin bêjin çarekirina hejmarî. Karin bêjin mercên wê bêtir Çarekirina hejmarî. Çi divê hebe ta ku em bêjin ev çarekirina hejmarî. Yek jê a sereke ev agahî bi awayekî hejmarî bi rêbaza hejmarî li ser em bêjin em bêjin dîskê komputer bin. Em jê dibê CD yan ser flaşekê bin. Ser flaşekê bin bên tomarkirin. Yek jê agahî Bi awayekî agahî bi awayekî agahî bi awayekî hejmarî li ser dîsk, CD yan jî flaşekê bê tomarkirin. Ev agahiya a sereke ye. Ya din divê bernameyek komputer hebe giva agahiyan hejmarî bixwîne û karibe çarekira agahiyan Hestkarî hejmarî bike. Ev xalek girîng e. Bername me ya komputerê divê konaga komputerê hebe ji bo karibe go fa agahiyan hanê bixwîne. Yan jî rave bike, dikar bêjin çare bike. Weke programên ê ceme de Erdis Image heye û IR Mapper her du bernamej hene û dikarin ev tê weke van Dikarin ev flash yan jî em bêjin CD yan va agahiyên em bêjin elektronîk karin bikin. Baş e çi qonaxên em bêjin yan pêngavên çarekirina hejmarî ye? Çi pêngavên a hejmarî ye? Ya qonaxên wêna em bêjin çarekirina hejmarî. Jixwe ev ev evaya û a beşî me danî bi cuda ne, ev ê destpêkê ne. Yanî bi çawa agiheyan amade bikin ta ku em wek dibêjin çîk bi. Ana evaya ca em dest pê dikin. Em dest pê we xweyange amade ne çîkirî em çawa çareser bikin. Pêşî destkarî ya çarekirina amadeyî. Xalek a sereke em bêjin çarekirina Çakirina amadeyî ya an jî em karin bêjin a destpêkê. Jixwe ev qonax çar qonaxa pêk tê. Jixwe em bêjin pêşî çarekirina amadeyî ye û dirustkirina wêneyan e û guherandina wêneyan e û a dawî jixwe dabeşkirin û dahûrandina a Wêneyan e. Ji bo çarekirina amadeyî evaya ji xwe di ev di rêbazê wê hene, di çikê wê a wêneya wê hene, çarekirina a endezyarî û çarekirina a em bêjin radyoyî, radyometrî a em bêjin endezyarî û ya em bêjin em bêjin ya radyometrî. A endezyarî mebest jê çi ye? Durustkirina em bêjin awêneyên xuyankê ji ber cudahî di navbera awêneya erdê û awêneya gitê girtin. Ev durustkirina awêneyê. Li gorî ev li gorî awêneyê wê li gorî erdê li gorî awêneyê erdê wê wê awêneyê bê guhertin. Yek dijî em bêjin dirustkirina cihê wê na li gorî em bêjin li gorî cihên erdnîgarî yanî em bêjin hêlên ê paneyî û hêlên dirêjahiyê di vir dijî dirustkirin çêdibe. Ji bo ê em bêjin yê radyometrî Çewtiyên hejmarî Çewtiyên hejmarî yê ku çêbûne tên dirustkirin. Çewtiyên nirxên hejmarî tên dirustkirin. Em bêjin dirustkirina nirxên hejmarî. Di vî awayî de ji bo dirustkirina nirxên Yên ne bi rêkûpêk serrast dike. Yanî em bêjin weke nirxên hejmarî hene ne bi rêkûpêk in, di vî awayî de a mitrî tên serrastkirin. Qonaxa din piştî di vî awayî de cihê wê û êwayê ne dikirin ew xwîngê em bêjin dirustkirina dirustkirina wêneyan qonaxa din e. Avaya ev qonax çi mebest jê heye? Mebest jê pêşkêşkirina em bêjin pêşkêşkirina serrastkirina pêşkêşkirina wêneyê ji bo ku şirovekirin û dahûrandina wê ya yekser ya bi çavan hêsantir bibe. Avaya em bêjin şêweya a pêşkêşkirinê pêşkêşkirin Pêşkêşkirina wêneyê serrast dike ji bo çi? Ji bo hêsankirina. A bi çavan. A ekser. Mînaka wê mesela em bêjin dirustkirina pileya ronakbirinê ji xwe evaya mînaka ye me got mînaka wê asta ronîkirinê tê serrastkirin weke em bêjin bi flater ve bi riya filter ve asta ronîkirinê tê serrastkirin bi riya Filterê ve. Bi filterê ve asta ronîkirinê tê serrastkirin. Asta din ji xwe asta guherandina wêneyan. Ev qonax heman qonaxa berî wê ye. Lê qonaxa dirustkirina wêneyên gava li ser em bêjin pêlên şepengekê yan jî em bêjin kembereke ya pêlên şepengî tên nîşangeyî a nîşangeyan ya şepengî tê tê dirustkirin evaya di gelek di gelek em bêjin di gelek em bêjin şepenga de em bêjin li gor nirxên hejmarî Digelek em bêjin pêşkêş dike. Evaya digelek pêlan pênçevengî tê em bêjin dirustkirin. Dê dirust kirin. Vî awayî em bêjin wêneyek, xuyaniyek din, xuyaniyek, xuyayiyek din tê dikeve ji a dibêtir. Vî awayî di encamê de em bêjin wêneyeke nû. Nûke nû ku xuyanî û zelalbûn a şepengê ya nîşangeyê tê de bêtir cuda ye. Jixwe em bêjin yek dijî heye Dabeşkirin û dahurandina a dawî ji xwe dabeşkirin li gor nirxa hejmarî tê pêşkêşkirin. Ji xwe ev dabeşkirin li gor çi ye? Li gor nirxê hejmarî ye tê pêşkêşkirin. Dabeşkirin li gor nirxê Hejmarî. Li gorî vê nirxê hejmarî tê pêşkêşkirin, dûra kê li gorî ev ev hatine rêzkirin û ca bi hevrûkirinekê tên dahurandin û bi vî awayî tê şovekirin û taybetmendiyên vê avêna tê şovekirin. Ji bo weke pirsên nirxandinê Ya yekem ji bo çarekirina agahiyên hejmarî çi pêwîst e? Me got yek jê. Ev agahiyên hejmarî divê ser tiştekî tomar bin weke em bêjin CD yan flaşekê û her wiha bernameyeke komîterê hebe ku dikaribe vana şirove bike rave bike. Çi pêngavên çarekirina hejmarî ye? Me got pêngavên çarekirina hejmarî çar in, çarekirina amadeyî a destpêkê û dustkirina wêneyan ku em bêjin ji bo bêtir bi çavan bêtir şovekirin û heman wêna de lê di gelek pêlên şepengî de bê çêkirin wêneyeke nû çêbibe û a dî ji xwe dabeşkirina wêna dûreke dahûrandina wê vê awayê em digin dayîn waneya xwe hem jî dawiya Pirtûka refa amadeyî sê xwendekarên jî hemû dikarin ji xwe hem jî lêkolînê xwe di riya înternetê û riya pirtûkên din de ji xwe pirtûka we jî a a em bêjin a refê destê we de ye û dikarin di riya xwe ji xwe hûn agahiyên xwe berfireh bikin. Ji bo agahiyên ne zelal, ji bo pirsên ku pirsgirêkên bar çêdibin hûn dikarin di riya grûpa a Mamosteyên erdnîgariyê de ser Telegramê hûn karin pirsê xwe hene grûpa mamosteyên erdnîgariyê dikarin bersifê xwe birza xwe û bersifê xwe bistînin û li wir angaştekê an gotişîne zelal zelal bikin. Em bi hêvî ne hûn bimînin kêf û xweşiyê de û serkeftin ji we re.